Niha jî bere xwe bidime cem çalakvana siyasî Doktora Mîdya Mehmûd de ku em bêhtir gotûbêjiyê li ser naveroka vê raportê bikin. Doktora dem baş beriya hemû tiştekî. Berê ku ez derbasî naveroka raportê bim ez dixwazim te şirovekê bidê wê çendê dema ku Raportek tê belavkirin tê de pêşbîniya rûxandina rêveberiya PYD, MSD dîtina bedîlekî ji Qesede re dike. Riyad Dirar ku endamê Encûmena Sûriyeya Demokratîk e wê raportê li ser rûpera xwe ya Facebookê belav dike. Çi şirove jer tê kirin? Riyad Dirar di vir de armanca wî çi ye? Dixwaze çi nameyan bigihîne milet di rêya wê raportê ve? Ez dibînim dema ku vê raportê dadixe ne sedî ku pê re bû ev wek gavkê baş e mero heme wek dibêjin reyê siyasî daxîne ji bo guftûgoyê ana ev ev pirsek eksemnayî sad Gotara xwe daxistî ev pirsê pirsê saetê ne, pirsê vî demî ne. Her kes gerek pê bipeyive wek dibêjin mijareke ji guftûgoyê re ye û wî jî daniye di komenta de daniye Me ev gotar daxistiye ne mana û yanî wateya û ez sedî pê re me bes wek tişkî yanî Hinek hizrên giring tê de hene bi rastî hizrê giring tê de hene. Ji bo Qesedê û pêşeroja wê na, pêşeroja rêveberiya a a PYD'ê a demekî pê de Vir de vir de tiştek heye divê amaje pê were kirin. Her kesek ji dervî seywana PYD û Qesedê bê ku her du jî bi qendîlê ve girêdayî bin, tiştek ji dervî seywana we were belavkirin, bêguman muhasebe wê were kirin. Yanî dema ku Riyadîrar tê vê belav dike û ev çend dehe pêşbîniya rûxana rêveberiya Qesedê û PYD'ê bi yekcarî dike. Yanî di vir de bi tenê armanca wî nake ku derxistina nerînê yan jî bêhtira zanyariyên di nava wê gotara Eksem Neîse de rast in û Riyadîrar dixwaze bigihêne xelkê bes ne bi rêya xwe. Belê rast e yanî ev gavek Felen yanî gavek gelek cirat tê de heye nû daxistiye. Cê cê matbûnê ye nû wilo nû ev qasî gelekî gelekî sebnaîsê yanî niqda rêveberiya yanî wek dibêjin mijarên gelekî cerî daxistine di vê gotara xwe de wextê wek dibêjin Berpirsyarkî wilo giring di mesedê de vê gotarê daxi rastî me roj cembê cembê disekinim. Ev rast e divê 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 fikrê de. Baş e doktor ez ê bêm li ser naveroka gotarê. Behsa Wê çendê dike ku dibêje Sûriye ne di ewlewiyeta Amerîka de ye, ji ber ji bo helwêsta Êranê li hember Êranê. Ew bi awayekî Sûrî ez dixwazim ser re derbas bikim, zor me derbas bim naverokayê ku behsa deverên Kurdî dike. Dibêje. Min xwend. Belê. Xwend gotara wî bi rastî ne xem hizrek tê de yanî ez pê re ez pê re. Baş em ê bên ji ya yekê dest pê bikin doktora. Em ê ji ya yekê dest pê bikin. Dema ku dibêje Amerîka dixwaze bedîlekî ji Qesade re bîne û Amerîka ji bargiraniya Qesade xilas bê. Di vir de tu çi dibêjî? Amerîka berê gotiye, yanî gelek cara dema Trump jî û ana jî dibêje îtîfaqa we bi Qesedê re ev hemanhengiyê we bi Qesedê re tenê ji bo Şerê terorê ji bo şerê DAIŞ û gotin li cîna ne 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 li xercî yanî dema serê kaniyê û ew Amerîka ti ti tiştik nekir û ev yanî wadih ji her kesî re em jî zanin ku ne ev îtîfaqa yanî a daim û sabit e berê gotine Em bi hev re ne ji bo şerê terorê, ji bo şerê DAIŞ li cîna yanî cîn taybet ne ne li her derê. Ana ji ber çi ma doktora di vir de ji ber çi Amerîka dixwaze bedîlekî ji Qesede re bibîne? Sedem jê çi ye? Rastî yanî her her demek her merhelak melamihê wê hene. Melamihê merhela berî wê şerê şerê DAIŞ bû. Ana ma Qesedê bero veger bingeha Qesedê. Bingeha Qesedê çi bû? Dema ke ewil daketin kî bûn? Şervanê PKK bûn. Mero bi rastî be ji çiya daketin newlo bû. Bidayeta şoreşa Sûrî. Ji bo wî çaxî Amerîka piştgiriya wan nedikir. Ehdafên wan muhedded hebûn. Ji bo ev xwepêşandana bisekinînin. Fe elaqetê Qesedê heta ana PKK re hene henin. Ev dor 89 fasîl hene di Qesedê de. Bes ê giringî dua dî YPG. YPG Baş e doktora te behsa te behsa melamihê qonaxê kir. Yani dua te gotina te re ku niha qonax qonaxa di dema niha de pêwîstiyayê bi qesede nîne divê qesede were jevxistin. Qonaxa nû pêwîstiyayê bi hêzeke nû e? Belê wê hêzek nû çêbibe ji ber qonaxek nû heye. DAIŞ xilas bû ana û pê ve xuya ye Civata Navdewletî dixwaze ev biryara di do di do pê çar pêş bixîne, dixwazin yanî wek dibêjin çareserîk siyasî ji krîza Sûriyê re bibînin. Ev ev qunaxa neh ji yer hêzek neh dibe. Ev hêza hanê muhima wê muhedded bû ji bo ke şerê DAIŞ bike. Ev hêzek nû çêbibe muhimatê wê ji bo avakirina Sûrîk demokratî, bo avakirina Sûrîk demokratî divê her kes tê de be. Yanî çê nabe nû alîn tenê divê divê hêzê de hebin. Te ev tişkî yanî mero kare muteweqa nû wê wê guhertina têxê wê guhertina têxê wê hêzik neh çê bibe. Bes ev hêz yanî ez dibêjim wê girêdayî bi bi gavên siyasî jî. Ji ber her her hêzek eskerî ji her sîwanek siyasî jî dibe. Belê. Baş e doktora ew hêza nû ya ku te dît pêwîst e were avakirin te tekezî jî ser kir. Seywana wê ya siyasî wê bi çi rengî bê? Rêveberiya ya ku niha PYD Rêveberiya PYD çarenivîsa wê çi bê? Mesede ku niha ew ê bi çi rengî bin? Ew ji werin ji nav birin? Yanî ti rola we jî namîne di qonaxa nû de? Rola we yanî henin di ev penekê de hinek partî henin nêzîkî enkesên yanî ez dibêjim ne wê ne her kes rola wî hebe. Kesên bingeha wanî a a îdeolojî a siyasî qebûl nekin xeyrî xwe ez wek nerîna min e ez ne xwedî biryar im ez dibêjim wê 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 wek rola wa di pêşerojê de tune be. Belkî yanî ev xortê ge ev qat tedrîb ji war bûyî wê hinek ji wa jî wê têkevin ev ev hêza nih de wê pêşmerge wek gotî tê de bin wê ma yanî her kes her her pêkhate ê ê vê vê heremê gerek têkevin û ji her pêkhat û ji her nerînên siyasî. Divê tu têkevin ev hêza nih de. Yan tişkî muteweqa û gerek wilo bê ji ber ku her merhelak siyasî melamihê wê nih wê hebin. Doktor em karin bêjin ev proje û ew tiştê ku nû yê werine avakirin stratejiyeta Amerîkayê û projeya wê di rojhilatê Çemê Firatê de wê Sûriyeke piçûçik di wê dirê de ava bike? Ewilo tê gotin zû de yanî em dibihîzin û dixwazin ev rêveberiyê pêş bixînin. Her hemû pêkhata têxênê, hemû aliyên siyasî têxênê. Lê mixabin ser erdê tiştekî wilo bi zehmetî çêdibe. Niza ev ê ev ê yanî ev ê pê pê projeyê radibin gelkî wilo ne yanî Ne muqtenan pê gelkî zor zorê nadênek pê pê nizanim yanî çi wekî dibêje yanî ewaiq çi çi nin em nizanin bes bes fikra kulo heye ji ber ciyê vê heremê cîkî mu gelkî giring e nêzîkî Kurdistanê yî nêzîkî sînorê Tirkiyê li wê dekê Tirkî parçek ji NATO'yê hebûna Amerîkî li wir bêtir e, hebûna dewletê texalif li wir bêtir e. Yanî ez ez dibêjim ev fikre hîn metrûh e bes dem gelkî gelkî exirî ser yani. Ez ez. Baş e doktora. Doktora di vir de heta ku ew devera ku niha em behs dikin Rojhilatê Çemê Feratê û Rojavayê Kurdistanê ku dûr e derbas wê qonaxa nû bibe. Çi pêşveçûn çi guhartinê çi bin yanî qurbaniyên ku heta ku derbasê qonaxa nû bin wê bi çi bin yanî qesedê wê bi asanî razî bê ku rolayê nemînê herwiha rêveberiya PYD û MSDê qurbaniyê ku çê bin Ew pêşveçûnên di deverê de ku çêbin heta ku qonaxa nû dest pê bike wê çi bin? Ez nizanim ez dibînim ev guhertin guhertin bilo gavin yanî gavin hêdî hêdî çêdibin. Melamihê siyaseta Biden wilo ye tişkî wilo ji nîşkê de nûçe bibe tune ye. Ez dibêjim wê qana bibin her teref qana bibe ji ber yanî herem muhasar ji vî alî Tirkiye û ji vî alî rejîm e wextek piştgiriya hemahengiya dewletî tehalfa duwelî û Emrîka nemîne ez dibêjim wê zehmet be karibin dijî vê biryarê bisekinin. Gelek spas ji bo çalakvana siyasî Doktore Mîdye Mehmûd ku tu bi min re bûyî. Gelek spas.